Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja şeva we bi xêr be. Rabbê alemê di vê şeva han de duayê şevlmêja ku dikin me jî bixe ber duayê wan înşallah. Rabbê alemê di wan duayê ku di wextê seherê de têne qebûlkirin Rabbê alemê me bixe bin wan duaan de înşallah. Û Rabbê alemê bi heqî îbadet û taetê xwe kirina wê nesîbê me û we temaşevanên hêja bike înşallah. Gelî temaşevanên hêja, Pêxemberê Xweda hekîmê însanan e. Te dî du texlîtê hekîma hene. Yek jê hekîmê bedena însanan e, Yek jê jî hekîmê ruhê însanan e, hekîmê manewiyetê ne. Çawa ku em bêjin hekîmê bedena mirovan dema însana dimeyîzêne fêm dike nexweşiya wî çi ye û dermanê wê jî çi ye, çawa dibêje, Pêxember eleyhîmusselam jî ew jî tabîbê ruhê manewiyata însanan e. Rabbê Alemê pêxemberê şandî ji însana re ji bo manewiyata wan derman bikin, ji bo nexweşiyê wa yê manewî bibin, Rabbê Alemê pêxember şandine û ev pêxember bi gotinê xwe, bi tevgerê xwe ji însana re bûne nimûne û mestere û bi vî şeklî wanekê ji wan nexweşiyê wanekê şûştine, wanekê ji wan nexweşiyê wa baş kirine. Nexweşiyê wa derman kirine. Îdî malûm e di însan de ji heysiyet însaniyetê ve xusûsiyetek heye ew jî eger însan wê kontrol neke, nexe bin çav de em bêjin hakîmetê serê neke, ew nexweşî serê însanan dixe belayê hem li dinyayê hem jî li axiretê. Ev nakê jî hêrsbûn e, bîntengî ye. Însanê ku bînteng e malûm e yanî tadeyê dide xwe jî tadeyê dide însana jî. Îdî malûm e her kesekî kêmasîkê wî heye. Însan eger kêmasiya însana bibîne û di her kêmasiyê de em bêjin bîna xwe teng bike, rabe li hemberê wê kêmasiya wî, wê nexweşiya wî, ew jî cewaba wî, bersiva wê nekê bide, jiyan bi vê çê nabe. Ji ber ku em tev qusûrlî ne, em tev nuqsan in, em tev kêm in, her kesekî qusûrekê wî nakê heye. Carna lazim e em çavê xwe bigirin, em guhê xwe ker kin. Eger ne wisa be, însan bi hevdu re nikare dewam bike, bidomîne heyata xwe. Îdî Rabbê Aleme di Qur'ana Kerîm de û Pêxemberê me aleyhîsselam di heyata xwe de û pêxemberê beriya me jî bi heyata xwe ev nîşanî me dane. Dema ku însan me hene xeta û qusûr kirin, însan lazim e efûker be, ef wan efû bike, wan bibexşîne. Ji bo vê yekê Îslam vênakê teşwîq dike. Dema însan kêmasiyê birakê xwe yê misliman bibîne, wînakê efû bike. Ka mesela mînakeke xweşik di Qur'ana Kerîm de ji bo vê mijarê heye, ew jî mînaka mîsala Yûsuf ala nebîyîna we aleyhîsselam e. Malûm e Yaqûb pêxember ala nebîyîna we aleyhîsselam 12 heb kurê wî hebûn. Deh heb ji dêkî, dehê dê jî ji dêkî bû. Îdî ê biçûkê wan yek ji wanekê jî Yûsuf aleyhîsselam bû. Malûm e Yûsuf aleyhîsselam ji ber ku nûra pêxembertiyê di ber çavê wî de bû û bavê wî jî zanîbû ev nakê, bêhtir jê hez dikir. Malûm e ev deh birayê jinbavê ewanekê jê dienitand ku bavê me çima hij wî dike, Îz qalû le Yûsuf we exû ehebbu îlâ ebîna we nehnu usbe înne ebâna lefî dalalîn mubîn. Ev her du birayê dî yanî Yûsuf û Bunyamîn ji dêkî dî bûn, îca van her du birayê digoya ew însana ew qas bi qewet in û em deh heb însan in. Ev bavê me çi di van birayê me yê dî de dibîne, hij wan dike, ji bo çi? Ev bavê me haşa weke bêje bêeql e, çima hij me nake hij wan dike? Ji wan dienitandin. Îdî weke qisayê ji xwe win tev dizanin, malûma wî dibine çolê bi ew sebûna ta leyistik ku hevdû re mê bileyizin. Paşî wî dixine bîrê de û gumlekê birayê xwe tînin dibêjin baba dibêjin wela ya bo birayê me gur xwar vî şeklî tên malûma Yûsuf jî di bîrê de ye karawanek di wir de derbas dibe wî ji bîrê derdixin dibine li Misrê li wê derê sûkê wî difiroşin Ezîzê Misrê wî dikire dibe mala xwe û paşî mezin dibe dibe xortikî delal jina Ezîzê Misrê haşa dawa zînayê lê dike ew jî qebûl nake vî şeklî dikeve zîndanê de û zîndanê derdikeve dibe Ezîzê Misrê. Îdî malûm e dibe Ezîzê Misrê û ji te re bêjim di Misrê de wisa heyateke xweş, jiyaneke xweş heye û xela rojekî xela radibe. Li her cî xela em bêjin tesîra xwe nîşan dide lê belê li Misrê na. Ji ber ku Yûsuf pêxember aleyhîsselam tedbîra xwe standibû. Îdî gundê dora wan, bajarê dora wan tev têne Misrê Ji bo xatirê ku em bêjin ji xwe re zad û mad û ard bibine mala xwe. Êdî ew dehe birayê Yûsif ew jî têne Misrê. Malûm e di nava wê de belkî 20-30 sal derbas bûye. Ew texmîn nakin ku Yûsif bûye ezîzê Misrê. Hîç serê wan de hişê wan derbas nabe. Ew wan nas dikin. Werhasil paşî meselen çêbin ez dûvdirêj nekim. Êdî paşî ew têne cem Yûsuf aleyhîsselam, ew Yûsuf nas nakin, Yûsuf wan nas dike. Dibê zemanê win biçûk bûn, şevin cahil bûn, we çi anî serê Yûsuf? Şaş dibînin. Yanî ji xeynî wan pêştir kesek vê qisê nizane. Dibêje got, E ente Yûsuf? Got, Ma qey tu Yûsuf î? Got, Ez Yûsuf im. Got, Ew jî birayê Binyamîn. Êdî dema ku wilo kirin, ji te re bêjim ev însanê han poşman bûn, ewk bûn. Ji te re bêjim êdî Yûsuf aleyhîsselam wiha re got, Got, La tethrîbe elyewm. Got, Îro ez we ez dewmê li we nakim. Şeytan we xapandibû. Şeytan ew qas te'deyî anîne serî wî. Ji te re bêjim eger yek ji me bûna û ew qewa jî destê me de bana me ava wan kir sira wan kir nedibe xweş. Me heyfa xwe ji wan kir me standibûna. Îdî Rabbê Alemê di Qur'ana Kerîm de di ayetekî de di suretê Ra'd ayeta 22 de dibêje Estaizu billah dema wesfê mumina dide Ve enfeqû mîmma rezeqnahum sirran ve alaniye Dibê ew mumin ew însanê wiha rengene ku ewan rizqê ku me daye we bi dizî, bi veşartî û bi eşkereyî înfaq dikin. Ve yedraûne bilheseneti seyyi'e Dibê dema ku însan in neqencikî bi wan dikin ew bi qenciyê wan berteraf dikin. Yanî hemberê ji te re bêjim neqenciya wan e kê bi qencî bi wan re muamele dike. Êdî di vê mesela han de, di vê mînaka han de ev birayê Yûsuf aleyhîsselam dema ku vê neqenciyê pê dikin, dema ku qewet dikeve destî wî nakê de Yûsuf aleyhîsselam ew nakê li hemberî wan e kê bi vî şeklî yanî qenciyê nîşanî wan dide. Wanekê tadeyî li wanekê nake, ji wanekê naqehre. Êdî ew bi xwe dibêjin, dibê Tellahî leqed atherekallahu aleyna. Dibê em son dixwin bi Xwedê Rebbê alemê te ji me meztir kir. Yanî ev neke em hevdu kirin. Em ewqas me gote bavê me qedir da te yanî qedirê te ev bû. Rebbê alemê ev qedir û qîmet daye te. Yanî te xist te kemê te ji kur tu ji wê bîrê derketî tu bûyî ezîzê Misrê. Êdî gelê temaşevan hêja hêrsbûn însan ku wisa bêntengî ev nakê ehlaqkî wisa ye ku însana serê însana li dinyayê jî dixe belayê li dinyayê jî dixe belayê û li axretê jî dixe belayê. Malûm e carna tu hêrs dibî wê kêlîkê tu tiştekî dikî dibe sebebê ku heyata te mehv bibe perîşan bî. Ti caran avayê ku mesela Xwedê neke qet tê dikin, kuştinê dikin, ji te re bêjim tiştekî neqenc dikin. Wê kêlîkê erê em bêjin xwe wek em bêjin wisa pêna xwe berdidin wê wî tiştî. Lê belê paşiya wê de ji bo deqîqek ew hêrsbûn dibe malê wan dibe em bêjin 20 sal 30 sal heps. Ya jî em bêjin tişt nediyanî. Êdî lazim e însan însana karibe efû bike. Yanî em hevdu efû bikin. Yanî ev hêrsbûn nexweşîke zehf ew ke. Û maalesef ev di nav me de jî zehf bela bûye. Zehf wisa ew ke meşhûr e nav me de. Wisa însanê ku te'deyê li hevdu bikin, ji te re bêjim wisa. Mesela ez mînakekî bidim me mîsalekî. Mesela li welatê me evê ku erebê dajonin ê şifêr. Tu dimeyîzî di binê kursiyê teva de darek heye, dar. Darekî wilo. Ev destî tavr. Hema ku çiştek bû ji ereba xwe dipekin, dirajine darê xwe bi dar derkevin. Ê tamam birayê min ka piseke belkî sucê te bê. Na. Ew neheq bê jî heqlî bê jî. Di her du ew ka jî ew ew rabe darê xwe li xelqê. Wekî hevalkî min hebû hê nû ehliyet standibû hê nû erebe dajo. Îcar di bal lambê trafîqê sekinî bû. Got min di eyna xwe de meyzan kamyonek pey min vetê. Got min lê meyzan meyzan kamyon hat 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 got çirp min xist. Got ji ereba xwe peya bûm got çima te min xist. Got birayê min wela min te nexistiye. Got çawa? Tu nabê ciyê got sekiniye pale pêl frênê jî nekiriye û ereba wî pale paş diçe ewî lê xistiye. Di zanna wî de hênû erebê dajone di zanna wî de ew hatiye lê xistiye. Ya baş ev birayê me elhamda însanekî wisa ehlaqlî bû, misliman bû, temîz bû, paqij bû. Eger ji van însanê me ku wisa qehrok, eva yê ku wisa hêrs dibin, yek ji wa bûna, ew ê hema darê xwe derxistibana ew ê got me çima dermixistiye. Halbukî wî lêxistiye. Êdî ev hêrsbûn ne ne ehlaqkî xweş e. Em bêjin di Qur'ana Kerîm de ayeteke wisa divê em ew kê de heqeten jî yani tiştekî wisa em bêjin vê êşa me, vê nexweşiya me ku wisa xweş tarîf dike ayetek heye. Ew ayet jî Sûre Alî Îmran ayeta 133 ye. Rabbê alemê di vir de dibêje Estaizu billah. Ellezîne yunfiqûne fis-sarrâi wed-darrâ wel-kâzimînel gayz wel-âfîne anîn-nâs wellâhu yuhibbul muhsînîn. Rabbê alemê dîsa wesfê mumina dide. Dibê ewan muminê ku di ferahiyê de û tengasiyê de înfaqê dikin. Ewanê ewanê ku qehra xwe, hêrsa xwe diquripînin, însana efû dikin û Xweda hij însanê ku qenciyê dike hij wan dike. Dibê Hezretî Hesen radiyallahu teala anhu Xweda me bide xatirê we me ji muhibbê Ehlî Beytê binivîsîne înşallah. Me jî digel Ehlî Beyta Pêxember aleyhîssalatu wesselam heşr bike înşallah. Em hij wan dikin Xwedê jî înşallah me bide xatirê wan heke înşallah. Îmamê Hesen radiyallahu teala anhu Dibê rokî xulamekî wî heye çiştek kiriye zane ku Îmamê Hesen pê bihise ew ê zehf bixeyde. Îmamê Hesen jî pê dihise. Wela Îmamê Hesen tê malê wisa qeheriye. Ev xulam jî dibîne ku Îmamê Hesen qeheriye. Lê belê çiştek heye ev xulamê Îmamê Hesen însankî alim bûye. Xulam e Lê belê alim bûye. Di Quranê, di tefsîrê, hedîsê. Îmamê Hesen wê hirsê tê balê bêje ya îmam bisekine bibêje. Dibê çi ye? Dibê Rabbê alemê dibêje wel-kazimînel gayz. Dibê ewanê ku qehra xwe diqurpên. Mana di vir de nuqteke muhîm heye. Qehra xwe diqurpînin. Yani Rabbê alemê nabêje naqeherin. Çünkü ev nakê yani dijî fitreta însan e ku însan neqeherin. Ev ne mumkun e. Rabbê alemê nabêje naqeherin. Dibêje baş e, diqeherin, hêrs dibin, ev heqê wan ye jî lê belê wê nake diquripîn. Yani hakimî nefsa xwe dibin. Eger haşa Rabbê alemê gotibûna naqeherin, ev nake Fitreta însan de ne mumkun e ku însanek neqehere. Ev neke xusûsiyeta însan e. Ji heysî ku însan e. Êdî dibêje ya îmam dibê Rabbê alem dibêje. Wel-kazimîn el-geyz. Ew ê ku qehra xwe diqul erê heqlî ne lê belê qehra xwe diqulpîn Rebbê alemê hej ji wan dikin. Dema vê ayetê dibêje Îmamê Hesen e dibê temam min min qehra xwe qulpand. Ez te re naxênim madem kî te ayet te anê bîra min. Êdî ev xulam ditirse dibê gelo piştî em bê çendekî dî dîsa biqehre ez ê çi bikim. Dibê ya îmam dibê çi ye? Dibê dewama ayetê jî heye ha. Dibê çi ye? Dibêje wel afîne anîn nas. Ew nake însana efû jî dikin. Ê dibê temam min te efû jî kir. Dibê ya îmam dewama ayetê jî heye. Dibê çi ye? Dibê wallahu yuhibbul muhsînîn. Dibê Rabbî alem hej wan însanê ku xwedî qencî ne, xwedî xwedî îhsan qenciyê dikin, hej wan jî dikin. Îmamê Hesen difikire. Qehra xwe qurban. Wî efû jî kir. Çima? Dibê temam min te azad kir here. Min te azad kir. Ayetekî ji te re bêjim vî şekil Îmamê Hesen ew dike. Disekinîne. Îdî însan qehra xwe biqurpîne. Ev nekê yanî tiştekî zehmet e ku însan biqurpîne. Tê carna vêga ez jî dibêjim yani ez bi xwe jî mesela em tev jî. Lê lazim e em vê nexweşiya xwe em derman bikin. Çunkî Rabbê me ji me dixwaze, Pêxemberê me ji me re tewsiye dikin. Ve ev jî xêra wê, bereketa wê zaf mezin e. Tenî malûm e efdalul a'malî ehmezuha Pêxemberê me aleyhisselam gotiye. Gotiye herî emelê ku fezîleta wê, xêra wê zehf e, bilind e, ew însanê ku em bêjin yanî emelê zehmet ku emelekî zehmet ha ew e ê ku xêra wê bereketa wê zêde ê herî mezin ew e. Kîjan emel zehmetiya wê pir be ew bi xêr e. Qedrê wê bilind e li cem Rebbê Alemîn. Îdî ev jî em bêjin zehmet e li însana ku însan dema ku hêrs dibe diqehere bîna wî teng dibe û ji bo Xwedê nexeyde ji bo Xwedê. Bêje wala Rebbê min ji min re ev ayet ahan mis weke mesela Îmamê Hesen ew ê wê qehra xwe biqurpîne. Wê qehra xwe biqurpîne. Tênî malûm e Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dema diçe Taîfê tênî di hûn tev dizanin wê meseleyê ku xelqê Taîfê lê dixin kevira xwîna wî diherike. Te dît Cebraîl aleyhisselam tê ba Pêxember aleyhisselam ew milyaketekî pê re dibêje ya Resûlullah ev milyaketê çiya ye û Taîf jî neqebeyna di çiya de ye. Eger tu bixwazî em ê van çiya bigihîjine hevdu bere te bimirin, bicehmine. Bêje na. Dibê ya Rabbî Tu ji nesla wan însan ne ku îmanê bînin te derxe. Belkî însana wisa derkeve. Eger em wan helak bikin, ewan însane ku ji nesla wan îmanê bînin em ê bibine man'ê wan nekin. Na. Dîsa mesela ev Taîfî malûm pey re tev misliman dibin. Îcar di sala nehê hîcrî de evan însanê han êdî bi misliman re em bêjin dikevine herbê de ca misliman ji ber wan têne ew ke yanî dikin nakin bi wan re nikarin ew kê bikin. Paşî dibêjin ya Resulullah dibêjin wan wan ji wan re nifira bike. Da ku Rabbê alem wan perîşan bike. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibêje ya Rabbî dibê tu hîdayetê nesîbê qebîla Saqîfiya bike. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dîsa ji wan re dua dike nifira nake. Û mînaka Herî em bêjin wisa muhîm di heyata pêxember de ku di derheqê ku efwa wî, merhemeta wî ku em bêjin hakimî sinira xwe bûye, qehra xwe bûye, fetha Mekkê ye. Pêxemberê me aleyhîselatu wesselam herbê ku kirine exleb muşrikê Mekkê re kiriye. Herba Bedirê, Uhudê, Hendekê ev tev bi wan re kiriye. Te dî malûm e zehf te'deyî dane Pêxemberê me aleyhîsselam. Te dî eshabî li ber çavê wî şehîd kirin, wî ji welatê wî derxistin. Ewqas sal muhacir ma, li welatê xerîbî, bi hesreta welatê xwe ma. Ew eshabiyê Pêxemberê xwe da ji aqrebayê xwe, ji dostê xwe falan. Ew muhacerat hate serê wan ekê. Û ji te re piştî wî qas sal Pêxemberê me aleyhîsselam tê Mekkê fetih dike. Ewan însanê ku ev ecêb anîne serî wî nakê tevveka dicivîne û ez ji te re bêjim tev li wê derê ne û ew qas sehabî ji zêdeyî 10,000 sehabî tev leşkerê wî eskerê wî nakê û tev sîleh û çek li wê derê hazir in amade ne hema ku Pêxemberê me aleyhîsselam îşaretekî bide. Kê min yetekî rehberimiz emrê disin. Yani ku ma ma ku emir bike Peygamberê me aleyhisselam ew ê fermana wan kere. Lê belê Peygamberê me aleyhisselam wan dibêje. Dibe ya ma'şara Qureyş. Dibe ey Qureyşiya ma tadunnuna enni fa'ilun bikum. Dibe win çi hêviyê dike? Ez ê çi bime ji we? Yani weke bêje eger win bana di bedêla min de. Ew qas tadeyî min dabûna we û pişt çiqas sal ev qewet destê we de bûna û ez wilo yanî wê fikara çi kibana ji min yanî vêga îro ez wilo me û çi fikarî min ez ê çi bînime serê we ez ê çi bînime serê we qalû qemejên ev însanê han neyarê wî ne lê belê dîsa fikara xerabiyê jê nakin dibê xeyren exun kerîmun webnu exîn kerîm Dibê ti ti dibê însan kî însan kî xwedî xwedî îkramî xwedî qencî qencî birakî wisa xwedî îkram û qencî û dîsa ti yani tu weke tu axrebaya me yî tu tu weke bê tu pismamê me yî go xwedî qencî xwedî başî. Em ti fikara em bêjin xerabiyê em ji te em nakin. Yanî qencî û xêr, başî layiq û babetê te ye. Em nayê me got tu teedeyekî te bidî me. Em bêjin îdî pêxemberê me aleyhisselam dibêje fe innî eqûlu kema qale exî Yûsuf. Dibêje ez jî ez ji we re dibêjim çawa ku birayê min Yûsuf pêxember aleyhisselam ala nebîne û aleyhisselam tirî çawa me kerîka dî me got ku Yûsuf ji birayê xwe re çi kir? Dibe wî çawa û çi got ji birayê xwe re? Îro ez jî wê dibêjim. Çi got Yûsuf aleyhisselam? La tethrîbe aleykumul yewm yagfirullahu lekum ve huve erhamur rahimîn. Îro ez ti lewmê ez we nakim, ber Rabbê alemê we efû bike. Ew erhamur rahimîn e. Got îzhebû fe entumut tulaqa. Got her hûn tev serbest in, hûn tev azad in, hûn kur ve diçin hûn serbest in. Bêjin yanî kam ê li vê efû, vê mexfîret û vê merhemeta hanekê meyzênin. Digel wê qas te'deyiya hanekê, wê zulm û cebra hanekê, wê kuştin û wê zordestiyê, wê nefî û wê sirgunê, wê hîcretê, digel vê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam vî çiya dike. Tê yani ev nekê her wekî hukmê vê ayetê ye. Rebbê alemê ve estaizu billah wela testewîl hesenetu wela seyyi'e idfa billetî hiye ehsen fe izellezî beyneke ve beynehu edawetun keennehu weliyyun hemîm. Dibêje dibê xerabî û qencî ne wek hev. Malûm e yanî qencî ji xerabiyê meztir e, bi qîmettir e. Dibêje îdfa billetî hiye ehsen. Dibêje êgo li xerabî bi te kir tu bi şeklekî herî xweşik û delal tu pê re muqabele bike. Eger tu wisa bikî dibe ku ew însanê ku di navbeyna te û wî de neyartî heye bibe dost ji te re, bibe muhibbê te. Bibe muhibbê te. Îdî ji bo vê yekê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam wiha kir û îca evan însanê ku însanê ku bi vî şeklî neyartiya Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam kirin, îdî muhibba Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam kete dilê wan ekê de. Îdî melûm e ji bo xatirê ku însan musîbeta, bela defe bike, însan bi merhemetê ew bike. Yani dema ku mesela xerabiyek çêbû însan bi merhemetê, bi aqlî selîm însan ez ji te re bêjim ew bike. Yani çara vê, dermanê vê neke ne ku însan zulm kir însan zulmê bike. Însan zulm kir însan zulmê bike. Însan li hemberê wê neke dema ku tu merhemetê bikî hem ew mesele sulh sulh dibe, aşîtî çêdibe û ez ji te re bêjim li hemberê wê neke ewan însanê ku neyartiya te dikin Yanî dibine muhibbê te. Lê ji bo vê yekê ev îş zor e, zehmet e, lê belê xêra wê nake jî zehf mezin e. Êdî Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibêje, dibê batil pêhlewan ne ew însan e ku di meydana cengê de, di meydana herbê de wisa em bêjin xesmê xwe, reqîbê xwe em bêjin didine erdê bi wan re em bêjin herbê dikin. Bi batil ne ew e, pehlewan ne ew e. Bi batil û pehlewan ew kes e ku dema ku hêrs dibe, dema bêhna wî teng dibe, hakimî nefsa xwe hat bi batilê mezin ew e dibêje Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam. Gelê temaşevanên hêja em ê navberekê bidin de piştî navberê dîsa em ê. Bernama xwe bidomînin. Subhanel melikil ma'bûd Subhanel melikil mewcûd Subhanel hayyellezî la yenam ve la yemût Subhun Kudusun Rabbuna ve Rabbul melaiketi ve ruh. Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Zel Cudi vel İhsan. Sebbit kulubena alel iman. Nercu anke vel gufran. Şefi'ul halqi fil mahşer. Şefi'ul halqi fil mahşer. Muhammed sahibul minber. Ebu Bekir, Ömer Osman, Emirül Müminin, Ali Haydar. El-Veda, El-Veda, Ya şehru Ramazan, El-Veda, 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 Ya şehru zikri ve tilavetil Kur'ani, El-Veda. Gelê temaşevanên hêja, malûm e di Remezanê de muezzinê me ev qesîdehan dixwendin. Îro min xwest ma ji pêl temamê muezzinê me be û seydayê me be ez vê qesîdehanekê min ji xwe re ez bixwînim. Îsal Remezan derbas bû lê belê me ti tehm jê nekir wa me tek diçe dike û diçe em jî em ê jê re bêjine elweda. Belê. Êdî mesela me li ser hêrsbûnê, bîntengiyê bû. Rabbê Alemê di Qur'ana Kerîm de dibêje, Estaizu billah, Ve cezâ'u seyyi'etin seyyi'etun mithluha. Rast e însan malûm e dema yek neqencîkî pê bike, însan jî neqenciyê pê dike. Lê belê femen afa ve aslaha fe ecruhu alallah. Kî efû bike, kî îslah bike, ecrê wî, mukafatê wî ser Rabbê wî ye. Kamî di mesela di mesela qetlê de. Di mesela qetlê de. Malûm e di Îslamê de qisas heye, qisas. Eger yek yekî bikuje ew ji tê qisas kirin. Malûm e ev nake ji dewleta Îslamê vê dike. Dewleta Îslamê vê dike. Dema ku dewleta Îslamê tune be ev hukm nayê îcra kirin. Yanî gerek dewleta Îslamê hebe. Êdî dewleta Îslamê ji ku hebe em bêjin qatil digirin tînin ewî çawa wî kuştibe wî ew jî tê kuştin. Lê belê Quran dibêje, dibêje rast e. Ev ê însanê han em bêjin bavê te bira te kuştî rast e. Lê bê dibê kî birayê xwe efû bike. Kî birayê xwe efû bike. Ayet mîn exîhî dibêje. Kî birayê xwe efû bike. Yanî rast e ev însanê han ji te re bêjim qatil e. Ew jî ehmeqtî kiriye dure kerît kerîtî kiriye. Çend ker kerna me hene dure hizra ehmeq ne me hene. Ser tiştekî basît. Tiştekî basît. Ser erdekî ser ewkekî. Ra bir hevdu dikujin. Û ji te re bêjim emrekî sax poşmaniya wê ew dikin. Xwe bihîstiye. Ser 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 erdekî, ser darekî, ser zamçikekî. Îdî zam birayê xwe dikujin, zamçikê xwe dikujin. Îcar Rabbi Alem bêje erê vî ehmeqtî kiriye lê belê dîsa birayê te wî efû bike. Te efû bikî ji te re çêtir. Heqê te ava ker ba zam kerem ke ba me aniye ez va. Eger tu bêjî erê ew jî were qisaskirin. Lê belê birayê xwe tu efû bikî çêtir e ji te. Birayê xwe. Ka bêjin usluba Quranê. Em dema wê tu efû bikî tê heqê xwîna wê nekê em bêjin tê ew were dayîn jê. Êdî eger rast e yanî cezayê seyiê seyi'e ye lê belê însan ku efû bike, îslah bike ev nakê yanî xesletekî zaf mezin e. Ku însan efûker be. Êdî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibêje, dibêje bereke ji we nebêje eger ku însan qenciyê bike ez ê qenciyê bikim, xirabiyê bike ez ê xirabiyê bikim. Dibe ne ji wan însana bin. Ev însana zehf beredayî ne. Zehf qedrê wan kêm e. Dibêje Dibêje nefsa xwe terbiye bikin. Eger însanna xerabî bi we kirin nefsa xwe terbiye bikin ku em bêjin hûn qenciyê û wanekê bikin. Dîsa dibêje dibêje pêxemberê me aleyhissalatu vesselam kî eleqa xwe ji te birî tu jê nebire. Ti carna hinek hene hinek birayê me hene ez dibêjim tu tu bi birayê xwe re ji bi apê xwe re bi xalê dibê Seyda dibê wela rojekê de min çi got ji wê hingê ve ewa pênc sal e naçim devê derê mala wî nakî. Ne eyda ne ewka ne tiştek. Ê tiştekî zaf baş dikî. Wa pêxember dibêje dibê ê ku eleqa xwe ji te qut kir tu qut neke. Ê ku neda te tu bidiyê de. Bidiyê de. Dibêje ser pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibêje hûn li ku dibin bira bibin ji Xwedê bitirsin û li hemberê neqenciya însana bi qencî muamele bikin. Ahlaqê xweş muamele bikin. Dibêje pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ez ne şaş bim li Mî'racê ya jî çawa ez nayê şêm dibêje pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibêje wisa li hinek koşk min dîtin wisa li cennetê ku berê wanakê wisa li li baxçeyê cennetê bû. Tê caran dibêjin ya dibêjin evan koşkê ku li ber behrê tê wisa qedirê wanakê zehf wisa bihayê wa buha ne wisa. Wisa dibê wisa li ber qeraxa em bêjin baxçeyê cennetê wisa wan koşk hebûn. Min got ev koşkê wisa xweş ku wisa pêşiya we li wan baxçaya ey Cibrîl. Min got ev ev ê kî ne? Got ev ev ê wan însanê ku wisa diqeherin, ferz kim heqê wa ye diqeherin jî lê belê hakimî nefsa xwe dibin, ez ji te re bêjim ewan birayê xwe efû dikin, qusûrê wan ekê nabînin. Te ku ji min re got ku ev koşkê wan ekê ne. Êdî însan efûker be. Dema ku însan birayê me Xeta kirin, qusûr kirin, em xeta û qusûrê wan heke carna em nebînin. Em bi qencî muamele bikin, ew ê bibe sebebê ku ew însan hijme bike. Mesela navbera me de em bêjin rabe, hal bibe. Ez ne şaş bim Îmam Zeynul Abidîn e, em nekê ji neviyê Îmamê Elî ye. Malum e Zeynul Abidîn, navê Elî ye, jê re bêjine Zeynul Abidîn, xemla abida, xemla wanekê, sûsa wanekê. Yanî ewqas taat û îbadet dikir evî Zeynul Abidîn ew nav lê kirine. Îdî dibê rokî yek tê balê xeberê nexweş jê re dibêje. Xebera pê dikin. Xebera pê dikin. Ew jî radibe wisa ebakî wî heye wisa ew jî wisa neqişkirî wisa demekî Wisa zehf biha bûye wî derdixe û hezar dîrhemî jî dide mêrik. Pêştir mêrik şaş dimîne. Hezar dîrhem ew cibê xweşik dibê wisa poşman dibe, wisa eyb dike, eyb dike. Tê caran bê dibê me got erd biqelişe dikeve min binê wî nakê. Hemê Îmam Zeynul Abidîn Di vir de Helîmtî nîşan da, neqeherî, hêrs nebû, bêhna wî teng nebû. Vênakê ew eziyet ji meydanê re kir. Ya di dû malûm e ev însan belkî bûbûne sebebê ku ji Xwedê dûr bibe. Wînakê bi xwe ve girêda, hicrêkirina wînakê kete dilê wî de. Ev însan poşman bû. Û evî însanî belkî di heyata xwe de hew careke dî kesekî heqaretê bike. Em ê tiştekî, tişteke nebû. Tê malûm e dibê el însanu abîdul îhsan. Dibê însan kolê qenciyê ye. Kolê qenciyê. Malûm e însanê qenc qencî jê sadir dibe. Xerab be xerabî jê sadir dibe. Te dît bê Hezretî Îsa ala nebîna we aleyhîsselam evî qewmê mel'ûn ji wan re diçe Îslamê dibêje. Ev jî xebera pê dikin. Îsa aleyhîsselam dîsa ji wan re xweşikatî ji wan re dibêje. Behsa îşte emrê Xwedê helal û heramê dike. Ev jî xerabî ye. Tiştê xerab jê re dibêjin. Yek jî wir weke bêje dibe ecel û dibêje ya pêxemberê Xwedê. Yanî ev însan ev qas tişt te re dibêjin û tu jî şeveqê ve ez dêla xwe dimê de tu wisa tu bi xweşikayî tu dubare tu muamele dikî. Ew jî dibêje dibê her kes malê xwe difiroşe. Her kes malê Turkê wî de çi hebe wî wî difiroşe. Malûm e gulîstan baxçê gula bêhna bêhna xweş wan difûre. Te dît dûrî huzura we ev li gunda me digote sergo sergo. Ev tirî wisa pîsiya heywana Li gund wisa çalak çêdikirin, di wir de wisa top dikirin, dijivandin û ji wanakê jî wisa em bêjin sergîn çêdikirin evan tepik û tê bi tirkî bêjin tezek. Yanî ji bo xatirê ku malûm e berê tuneyî bû û em bêjin tê welatê me gelek ciya wisa Daristan tune ne ku herin êzinga falan bînin û halê xelqê jî wisa nexweş bû. Îca ji wan ewka heywana zibilê heywana ewk çêdikirin, tepik çêdikirin em bêjin ewk çêdikirin. Bi vî şekilî ew dikirin, çilê xwe derbas dikirin. Îdî ew sergo malûm e pîs e bêhna pîs jê difûrê. Gulîstan Xweş e bêhna xweş jê difûrê. Cî însanê xerab jî wisa ye, bêhna xerabî jê difûrê. Yanî însanê xerab daîma pîsîtî jê zahir sidur dibî. Heta ez neşaş bim hedîs e yan ne hedîs bê jî gotina alimkî mezin e. Dibê însanê xerab Te dî çawa te herê ev heddad hene heddad. Te dî heddad îşê we bi kûrika agirê kûrika agirê heye. Hesinê xwe dixine nava wî agirî malûm e hesin di wî agirî de wisa sor dibe dema ku sor dibe êdî malûm e wisa nerm jî dibe bi çakûça dikarî wisa em bêjin şekil bidiyê de. Êdî malûm e dema ku Heddad çakûşa li wî hesinê dixe, wî hesinê wisa germ e hê ji nû agir derxistine, ewan çilîskê agir dipekin. Êdî tu li ba wî Heddadî bî, tu li ba wî Heddadî bî, tu îşkî nekî jî, tu ne tu ne Heddadî, tu li wir naşixulî jî, lê belê tu li ba Heddad tu sekinî yî. Sekinî ew çilîskê agir te dikevin, ew ê cilê te bişewitîn, ew ê were çavê te, cîkê te bişewitîn. Însanê ev esansfiroş hene. Teybanê ku esansê em bêjin lawantê difiroşin, bêhna xweş difiroşin. Ev însanê han jî malûm e. Tedî carna li welat nizanim vêga hene, nizanim tune ye nayê çê be ku zû ve wisa em ew nekirine. Yanî li welat li ber camiya ew hebûn. Evan însan esans difirotin hebûn wisa Qutîka wa hebû, hema ego derdiketin têkî misa bêhna xweş wisa bi wan wan şerenqa ew dikirin wana kir. Êdî malûm e tu di wir de derbas bûyî bêhna wê xweş dihat te. Ji xwe meqseda wî jî ê ku ew esans difirot meqseda wî ew bû. Bi vê bêhna xweş ku wisa bela bike da ku hinek wê bêhnê em bêjin ew bikin bêhn bikin werin wan bêhna bikirin. Însanê hevalê xerab jî wisa ye. Êdî di vê ewkehan de Îsa, Hezretî Îsa ala Nebî aleyhisselam dibêje, dibêje malê wî ew e, wî difiroşe. Malê min jî ev e. Malê min jî ev e. Êdî însanê qenc layiqê wî ye ku wê qenciyê bike. Tevî malûm e dema însan hêrs dibe, qedrê însana dikeve, însan nizane çi dibêje, tevî caran wisa devê însana dieliqe. Û xwe wisa ew dike serê xwe li dîwara dixe ew dîwara dixe falan. Ji te re bêjim bi vî şeklî ew dikin. Yanî pey re em bêjin tu fîlmê wî însanê bikişînî piştî ku haş bû tu bêjî tu evî ew ê ew ê şaş bimîne. Ew ê şaş bimîne. Eger tu alim bî te dike weke cahil. Dike weke cahil. Îdî însan got ser vê sebir bike zehf zehmet e. Zehf zehmet e. Dibê qencekî Xwedê Dawidê Taî ye ez ne şaş bim. Ez ne şaş bim. Ew e. Dibe hingî wisa ji însanan ditirse, însan dilê wî dihêlin wisa em bêjin ehlaq la nexweş dikin û ji te re bêjim ew jî qencekî Xwedê ye, salih e, mutteqî ye. Ya jî Fudeyl bin Iyaz be ji belkî tam nayê hişê min yek ji wan ekê. Dibe ew jî hema diçe serê çiyakî dikeve şikeftekî dima ji însana ez dûr bim. Bi rokî Îmamê Ebû Henîfe Xweda jê razî be. Dibêje jê dipirse dibêje çima tu wisa tu xuya nakî? Gola min ji xwe re cîkî dûr ema ji xwe ji nav însana ew bûme. Dibêje bo xatirê wisa ez nefsa xwe tezkiye bikim falan. Ku bêje ya bi xêr ev e yanî ez xwe ji wan birevîm. Dibêje ya bi xêr ev e ku tu werî tu civatê wan de bî, civatê em bêjin ew kê de bin. Li hemberê wan gotinê wan tiştekî xeber nedî xêra wê ji wê zehftir be. Û ev nake ew ê nefsa te terbiye bike. Yani wî digot ez nikarim bi xwe gerek ez cewaba we bidim. Dibê tu wisa tu nikarî xwe tesfiye teskiye bikî û were li wir bisekine got xeber dan cewaba wan ekê nede ew ê nefsiya te nefsa te teskiye bibe. Êdî ev nakê xesletkî wisa zor e zehmet e ku însan bersiva însana nede. Cewaba wan ekê nede. Malûm e tebîetekî me heye. Yani hema em dixwazin ku em em reqîbê xwe ê qarşî xwe Em hema tiştna bîne serê wan ekî. Wisa ku em diqeherin, tê carna hinek hene dibê welleh dibê ez ê ez ê wî malî jê bistînim. Ne ku hewce ye ez ê bistînim, ez ê bavê me çopê. Ê çima baş e? Yani weke bêje ez ê ez ê wî rezîl bikim, ez ê wî pîs bikim. Carna jî Rebbê Alemê însan jî rezîl dike. Eger em birayê xwe em efû bikin Rebbê Alemê jî ew ê me efû bike. Di gunehê me de derbas bibe. Min hedîsek dîtibû, dibê rojkî zilamkî dolemend hebûye wisa. Li ba wisa wisa emelê wî hebûne, karkerê wî hebûne li barê dişixulî. Di wisa carna serê mehê falan ji wan însanê ku li cem wî dişixulin di ka defterê deyn deftera deyn ka vekin ka çi heye çi tine ye. Ku defter divekirin wisa dimeyzan Govî zilamê çima nedaye baş kengî ve dengê xwe nedaye dênê xwe nedaye. Jê re dibêjin bi wela evê însanê han em bêjin musîbetek hate serê wî nakê û vêga halê wî nexweş e û nikare deynê xwe bide falan. Ew însan ji wan re dibêje dibê navê wî xîs kin. Bi belkî Rebbê alemê roja qiyametê ew jî navê me xîs kin. Ca Pêxemberê me aleyhisselam dibêje dibê roja qiyametê dema ku ew însan têne huzûra huzûrê yanî ji bo hesabê wî bidîn Rebbê alem dibêje, dibêje min jî te efû kir, min navê te jî qîz kir. Çawa te dinyayê te merhemet nîşan da ji wî eftê min re. Îdî em bizanibin roja axretê heye, roja axretê heye. Em vêke em her tiştî em bi çavê dinyayê em dipîvin, em diwezinênin. Yani li gor vê dinyayê em dew. Yani em bifikirin rast e, heqê me Rebbê alem dibêje eger tu efû bikî, Eger tu ji wê tu wî bihûrî ez jî te de te de bihûrim. Roja qiyametê ez ê xêra wê, mukafata wê ez ê bidime te. Çima em vê nafikirin? Em nabêjin wela ma ez ê tê tê ve bihûrim belkî Rabbê alem bêjin bibe bibihûre. Em vê bifikirin. Hema em bi çavê dinyayê wela falan kes ew ê çi bêje? Hema çi bêjin bere bêjin. Çi bêjin bere bêjin. Em bêjin xisûsen li welatê me Yani nexweşîke me yî mezin heye. Ew jî xwînî, ku însan bide xwîniyê hevdu. Rojekî yek hate ba min, got Seyda, got doh çiçek bûm, got çi bû? Got bavê min yek şanê min da. Yekî wisa di emrê bavê min de bû. Ew jî ciwan e. Got bavê min got ku ev ne herêm e. Got baba vî însan çiçek ji min nekiriye. Got rast e. Lê ji falan eşîrê ye, beriya vê 20 30 salî, 40 salî em bêjin wa yek ji me kuşt, me yek ji wa kuşt, em xwîniyê hev di, hevdu ne, ji wê rojê em neyarê hev. Em nakeyên neyarê te. Neyarê te ye. Vî şeklî di welatê me xisûsen çiqas însan ji hevdu hatine kuştin. Wî ji wî dikuşt, wî ji dikuşt. Yanî êwe dikuştin jî ne qatil bûn ha. Ne qatil bûn. Ferz kim ji eşîrekî yekî yek kuşt, Ew eşîra dî diçe kî dît wî dikuje. Kî dît wî dikuje. Ev heram e, ev zulm e. Qur'anê de, İslamê de ev heram e. İnsanekî berî sûcê wî tune çawa tê wî bikujî? Rabbi alem be seyd la wala teziru waziratun wizra ukhra. Peygamberê me aleyhi selam xutba xwe wedayê gotiye, min ev dawa xûrîtê min tevra kiriye. Çawa însanek. Di eşîrekê de însanek tiştek bike temamê eşîrê tu tirabê dikî bikî neyar neyartiya wan bikî. Ev ne ehlaqê îslamî ye. Ev ne tiştekî dirust e. Em em van ehlaqê cahilî em tek bikin. Kerî temaşe van nêja. Ev jî îslam e. Ev jî îslam e. Yanî carna hinek birayê me tên bêsê de ka zekata xwe de çawa bidim? Em ê ew ka xwe çawa bidin? Ê ka vê jî pirse. Bê seyda, seyda eger însanek bibe xwînî ji eşîrekî yekî yek ji me kuşt, em karin ji wê eşîretê em mirîşka wa jî bikujin, em kûçikê wa jî bikujin, em kerê wa jî bikujin, em em çêleka wa jî bikujin. Em karin bikujin. Ka vê jî bêjin. Ya cîkî ez tiştekî wisa xerîb min dît, tiştekî xerîb. Ez cîkî ez mela bûm memleket. Yekî şanê min dan got seyda got ev nakê hatine. Got carekî ew ew ji eşîrê wan kê wisa bû neyartiya wan hebû. Digot çû raşte kêrê seyda. Got çû çêleka gund ew ê eşîra dî çêleka wan kê çêlek wisa saxîtî got eyarê wê nakê eyar kir eyar ya eyarê wê tune. Çêlek sax bê eyar. Bê eyar, eyarê tevek wisa kir, goştê wê xwe kir, wisa kir, wisa berda ew çêlek, ew heywan. Ji bo ku ji wan aciz e. Ev çi wehşet e ya? Ev çi wehşet e? Misliman merhemetî ye. Misliman gerek efû bike, ev jî ev jî dînê me. Çima hûn kes bi nekê napirse? Nabêje sêde ka ev helal e heram. Wellahî ev heram e. Billahî ev heram e. Di Quranê de, di Quranê de herî cezayê mezin ku Quran behs dike însanek bê sûcekî bikuje. Cezayê mezin ew di Quranê de. Bi çar ewka Rabbê alemê wan ew dike. Însanek ku bê sûc û bê sebeb têkî bikujî qetayî bixistiye xwe de. Ev cezakî çiqas mezin e. Li ba hinek însana weke tu mirîşkekî ku ji Xwedê bitirsin ya ji Xwedê bitirsin. Û ya diduwa ev însane ku te kuşt ji wê eşî rast pekî çi sûcê wê heye? Çi gunehê wî nakê heye? Çi sûcê wî nakê heye? Ka însan bi aqlê xwe bifikire ya? Tê li huzûra Rabbê alemê tê çi cewabê bidî ji vî însanî re? Tê çawa tê gunehê wî nakê te ew bikî? Rabbi alem ka ka go ayeta ve bixwîn Kur'an de Rabbi alem çi dibêje ji bo wa insana go bê sûc û bê sebeb tene kuştin. Îdî lazim e em em vê nexweşiya xwe terk bikin. Ma go homa go çiçek bû insanê me li hêncetane hêncetane go hema li hev xin. Hema şer bikin. Ma şer bikin. Yani xusûsa wek xaskê min got di wan trafîqê de evaran ku ereba dajon. Hema ew ku însanek li wanake nemeyzin. Hema ku wanake tişavetê ser giştî hema tê xwe darê wî jî hazir binê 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 koltuğê dekete meydanê darê xwe kir. Xêr e, çi ye? Ev çi bûye? Ev çi ahlaq e? Ev çi ahlaq e? Ev li Ewropayê Du heb qeza dikin, derdikevin derve, geçmiş olsun, geçmiş be, derbasbûyî be, temam. Kaxezê xwe derdixin, polîs jî tune ya. Polîs jî tune. Ew dibêje qeza sûcê min bû, ew dibêje tamam kaxezê xwe çijî dikin, xatirê te ew çi ew çi. Kaxezê xwe sîgorta xwe rişînin, sîgorta wî nake. Wê şê dike, perê we nake, ji wê dikuje. Ev qas. Ev qas. Ti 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 li Ewropayê tu bigere, tu dengê qor nekî, qor ne tune ev tûdika erebê. Te tu nabihîsî. Li ba me wê ewkê wê qehrê hinekî sebirlî bin ya. Hinekî merhemetî bin. Em hevdu efû bikin. Em Müslüman in, em birayê hev in, ew însan ne neyarê me ne. Ji Xwedê ve gune ye. Îdî ev ehlaqkî meziyeteke zehf mezin e ji bo însanê Müslüman. Ku em bêjin sinirê xwe, qehra xwe, em bêjin hakimê wî be. Bê deş bê dengiya xwe berde. Yanî zehmet e lê belê însana ku vê bike li cem Rabbê alemê qedrê wî bilind e. Esil betl û pehlewan ew e ne betl û pehlewanê li meydana herbê ye. Gelê temaşevanên hêja em dîsa hatina dawiya bernameke xwe yê dî heta bernameke din bi hev re bin bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum werehmetullahi weberekatuh.